Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Dirê'ê Bora me. Di 31ê Adarê de li Bakurê Kurdistan û Tirkiye hilbijartinên şaredariyan hatin lidarxistin. Di van hilbijartina de têkçûneke mezin ya AKP-MHP li seranserî Tirkiye hebû. Destkeftiyên mezin yê DEM Partiyê û muxalefeta Tirkiye jî li ber çava bûn. Gelo mesajên hilbijartinan çi bûn? Her wiha jî wek hûn dizanin 4ê Nîsanê rojbîna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Şahiyên berfireh li Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûriyê û cîhanê li dar ketin. Gelo hilbijartin û 4ê Nîsanê çi mesajan dişînin, encamê wan çi ne? Ji bo nirxandina van mijaran bi me re rêzdar Rûken Ehmed Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem. Em xêrhatina we dikin rêzdar Rûken û her wiha jî em spasiya beşdarbûna we di bernameyê dikin. Silav û rêz ji bona we. Belê rêzdar Rûken gelekî spas. Wek ku hûn dizanin 4ê Nîsanê roja bûyîna Rêberê Gelê Kurd rêzdar Abdullah Ocalan e. Gelo ev rojaya çi wateyan bi xwe re hildigire? Bi rastî roj rojbûna Rêber Apo li bona taybetî ji bona hemî gelê bindest, hemî gelê ku ji bona azadî tekoşîn dike em di serî de rojbûna Rêber Apo pîroz dikin. Taybetî şervanên azadiyê em pîroz dikin yên ku ji bona mirovatiyê hêviyên mirovatî ne îro berxwedaneke gelekî mezin dane meşandin em li wan pîroz dikin. Rastî rojbûna Rêber Apo rojbûna azadî ye, nasnama azad, însanên azad, jina azad, gelê azad, gelê ku şiyar dibe xwebûna xwe, hebûna xwe, nasnama xwe ser vî esasî rojbûna Rêber Apo li ser vî esasî mirov kanê bigire dest ji ber ku bi bi rojbûna Rêber Apo re mirov kanê bêje tevahî gelan re taybetî ji Rojhilata Navîn ji ber ku Rojhilata Navîn di nava qirîzeke gelekî mezin de taybetî jî di 100 salên dawî de qirîzeke gelekî mezin jiyan dikir lê bi zayîna Rêber Apo re mirov kanê bêje ji bona gelê Rojhilata Navîn tevahî bû hêvî bû îlham ji bona tevahî jinan bû îlhamên gelekî mezin ji bona hemî gelan ji bona wê careke din dubare kî rojbûna Rêber Apo li hemî gelê bindest em pîroz û mimbarek dikin. Rêzdar Rûken wek hûn dizanin di 4ê Nîsanê de li Bakur Rojhilatê Sûriyê li seranserî Rojavayê Kurdistan di hemû qadan de, di sahan de, di meydanan de şahiyên mezin ji bo 4ê Nîsanê roja bûyîna Rêberê Gelê Kurd hatin li dar xistin. Gelo vê rojê çi mesaj bi xwe re hilgirtibûn? Bi rastî mirov kane bêje di Bakur Rojhilatê Sûriyê de taybetî jî 2024 4ê Nîsanê roja rojbûna Rêber Apo. Berî wê jî em dizanin kî eva du meh sê meh taybetî herî dawî hemlê azadbûna fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya siyasî ya ji bona gelê Kurd hatibû destpêkirin. Ev ya him bi hemlê de girêdayî û taybetî jî Bakur Rojhilatê Sûriyê de di 8ê Adarê de di Newrozê de û herî dawî jî di 4ê Nîsanê de bi rastî mirov kanê bêje herkandina gel, civak li qadan û pêwîstiya azadbûna Rêber Apo ya fîzîkî û çareseriya pirsgirêka gelê Kurd bi rengekî siyasî bê çareserkirin. Bi rastî mirov kanê bêje mesajên hemî jinan, mesajên hemî ciwanan, mesajên hemî gelan ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çima ew qasa azadiya Rêber Apo girîng e ji bona Rojhilata Navîn? Ji ber ku qirîza ku mirov kanê bêje dema roja îro de qirîza ku tê jiyankirin, êrişên ku têne jiyankirin. Koçberiya ku di encamên şeran de tê jiyankirin, êrişên ku li ser gelan tê kirin, vana hemî krîzên mirov kane bêje vana hemî krîz in. Ji bona ku ev krîzna bêne çareserkirin rêka çareserî mirov kane bêje Îmralî de ye û hemî gel vaya mirov kane bêje li ber çav tê dîtin. Ji ber xeyrî fikr û ramanên Rêber Apo ev pirsgirêk bi vî rengî neyê çareserkirin. Ji ber ku ê ku li çareseriyê digere yên ku ji bona aştiyake gerdûnî pêk bîne ê ku vê dike Rêber Apo ye. Ji bona wê jî girîngiya azadkirina fîzîkî ya Rêber Apo ji bona gelê Kurd, ji bona Rojhilata Navîn, ji bona hemî gerdûnê yan jî cîhanê bi rastî girîngiyeke xwe gelekî mezin heye û taybetî jî ji bona jinan ciwanan ji ber ku Rêber Apo ji bona jin û ciwanan di zaroktiya de zaroktiya xwe de hetanî roja îro hemî nêrandinên xwe, hemî fikrên xwe, hemî tehlîlên xwe mirov kane bêje ji bona azadiya gelan, ji bona azadiya jinan, ji bona ciwan pêşengên civakê mirov kane bê di vî milî de gelekî girîng e. Ji bona wê jî mesajên ku hate dayîn bî Rêber Apo ti pirsgirêk nêne çareserkirin. Derîn Îmralî derî çareseriyê ye. Vekirina derîn Îmralî hemî pirsgirêkên heyî yan jî krîzên ku îro him di asta Rojhilata Navîn de him de jî asta cîhanê de wê bi vekirina derîn Îmralî re mirov kanê bêjê wê bêne çareserkirina. Ev ya gelekî girîng bû, mesajên gelekî girîng hatine dayîn kî artax ji dîlgirtin yan jî hîsîrên azadî re artax bes e. Pêwîst e Rêber Apo azad bibe. Rêzdar Rûken wek hûn dizanin dewleta Tirkiye faşîst tecrîdeke pir mezin li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan pêk aniye. Gelo piştî van helwestên di hilbijartinan de her wiha jî şahiyên çarê Nîsanê em dikarin bêjin gel bi helwesta xwe ev dîwar, ev bêdengî, ev dorpêçkirina li dora Rêberê Gelê Kurd hate şikandin? Bi rastî min got yanî mesajên gel pir zelal bûn. Mesajên gel hem Bakurê Kurdistanê hem de Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê, dervayî welat gelê Kurd mesajên pir zelal danî ortê. Ne bi zihniyeta AKP, MHP ya desthilatdar, ya hikûmdar, ya tinekirina nasnaman, ya tinekirina hêviyên gelan, îrade û vîna gelan wê ti carî pirsgirêka çareser neke. Yên ku vê pirsgirêkê çareser bike wê Rêber Apo be û bi rastî jî dema ku mirov herikandina civakê li qada dinêrî, Dema mirov hêrsa civakê li hemberî desthilatdariya MHP û AKP'ê dinêrî, dema ku çareserî hemî gelan berê xwe da Îmraliyê, bi taybetî mesela em Bakur û Rojhilatê Sûriyê binêrin, ji Şehba gelê me yî ku bi salan e li hemberî zihniyeta çeteyan li Efrînê koçberî de jiyan dike, Ti me bala xwe da Helebê yê gelê me yê ku ew qasa derdorê wê dorpêçkirî him di warê aborî de him di warê siyasî de hemî milan de dorpêçkirî herikandina wê meydanan. Dema mirov bala xwe bida ji Minbicê hetanî Dêrezorê kî gelê me yê Ereb, gelê Suryan, gelê Tirkmen, gelê Çerkez, Vana hemî herikandina wan dema ku li meydana hatine kirin rastî jî mirov bibêje mena tecrîdkirina dewleta Tirkiyê ya ferzkirina ku tecrîd nava tecrîdê de mirov kane bêje bi sloganên gel, bi helwestên gel mirov kane bêje ev tecrîda bêmane bûye. Ji ber ku yek Rêber Apo di asta Rojhilata Navîn de derketiye heta Mirov kane bêje asta cîhanê de ev kampanyayên ku hatine destpêkirin ji bona Rêber Apo azadî. Mirov kane bêje bi vê hemlayê, bi vê sloganna, Bi vê herikandina civakê nava di qadan de eslan mirov kanê bêjê tecrîd bêmane bûye û ew tecrîda ku dewleta Tirkiyê her dixwaze bi rêkên cuda cuda cezayê disiplînê, tecrîdê giran bike, men'a mesela parêzeran ji Rêber Apo, men'a malbatê ji Rêber Apo ji bona wê jî eslan herikandina civakê mirov kane bêje tecrîd bêwate bûye. Heta ku eger mirov bibêje hatî şikandin na hewldanên ku va tecrîda bê şikandin lê bêwate kir yanî mirov kane bêje tecrîd bêwate hate kirin. Rêzdar Rûken hûn dizanin ku Rêberê Gelê Kurd gelekî giringî daye jin û tevgera jinê jî. Weke tevgera jin gelo çi piştgirî an jî alîkarî ji bo Rêberê Gelê Kurd dikare bide an jî kiriye? Bi rastî di 2024 de heger çiqaska berî wê jî hemlên ku ji bona azadiya Rêber Apo jin wekî hereketê jin têkoşîneke bêhempa dabûne meşandin jî lê bi taybetî 2024an mirov kane bêje ji 8 Adarê hate destpêkirin kê 8 Adarê jî mirov kane bêje slogana ku 8 Adarê de hate bilindkirin li hemberî desthilatdarî, li hemberî tecrîdê, li hemberî destavêtina nirxên civakê, destavêtina jinan, li hemberî kuştina jinan hemî mirov kane bêje li hemberî wê derketin ya dîn îtfaqên jinan sloganên ku bi navê jin jiyana azadî ya ku di Rojhilatê Kurdistanê de mirov kane bêje serhildanê ku hatin destpêkirin di 8 Adarê de bin vê sloganê de jin jiyana azadî li hemberî tecrîd, li hemberî îşkencê, li hemberî destavêtinê em ê bêjin na û em ê di bin slogana jin jiyana azadî de tevahî jin bibin yek. Bi rastî mirov kane bêje di 8 Adarê de asta ku jin herika qadan astekî gelekî bilind bû û ev ya tenê di Kurdistanê de na, di Rojhilata Navîn de na, di asta cîhanê de mirov kane bêje him slogana jin jiyana azadî hate hildan him de jî şikandina tecrîd û îşkenceya ku tê kirin vana mirov kane bêje astekî gelekî bilind de hate kirin û ev berpirsyartiya tenê di warê çalakiya de na hemî îtfaqên jinan e ku di asta him asta Kurdistanî de kar û xebatek tê meşandin di asta Rojhilata Navîn de îtfaqekî jinan tê meşandin ji ber ku îtfaqa jinan di him di asta Kurdistanê de him di asta Rojhilata Navîn de him di asta cîhanê de ev îtfaqa pêk neyê di pêşengtiya jin de felaketên ku têne serê civakê şerê ku mirov kane bêje tê meşandin qetliamên ku têne meşandin li hemberî azadî desthilatdariya ku îro li ser li ser li hemî li hemberî azadiyê şerîkî pir giran tê kirin wê nikanibe jin kanibe vê serxînê lê îtfaq kirina jinan da wê dawî li desthilatdarî dawî li şeran mirov kane bînê û jin mirov kane bêje dema ku îtfaqa xwe xurt bike di warê zihnî de di warê azadî de wê jin bigê kî kanibe mirov kanibe jê tecrîdê bide şikandin. Rêzdar Rûken, Bakurê Kurdistan û Tirkiye hilbijartin dîtin di 31 Adarê de. Weke hûn dizanin DEM Partiyê serkeftinên mezin pêk anîn. Her wiha jî Tirkiye AKP MHP wendahiyên mezin dan. Gelo di nerîna we de sedema serkeftina û têkçûna AKP'ê çi ye? Bi rastî Rêber Apo gotineke wî heye û gelek caran vê em dibîsin û gelek caran em ji bona xwe jî vê tîne ziman. Kî Rêber Apo dibêje dema ku hûn mirov şerê xwe re be, bi hebûna xwe re be, dinya û alem teva bibe yek wê nikanibe mirov. têk bibe. Lê dema ku mirov ne bi hebûna xwe re be, ne bi şerê xwe re be, dinya alem tevahî pişta mirov be, wê mirov bi ser nekeve. Gelê Bakurê Kurdistanê mirov kane bêje di hilbijartinên 31 Adarê de serkeftinê gelekî mezin û ev ya di sedsala 21 de Rêber Apo got sedsala 21 sedsala azadiya gelan û azadiya jin e. Bi rastî jî gel dema ku biryara xwe serkeftinê bide ne dewlet ne jî desthilatdarî nikanê xwe li hemberî wê rabigire. Ji ber ku gel azadî dixwaze, gel yekbûnê dixwaze, gel yekîtiya gelan dixwaze, gel ji bona nasnama xwe tekoşîn dike lê AKP û MHP ji bona desthilatdariya xwe, ji bona feretkirina li ser vê civakê, ji bona desthilatdariya xwe bidine rêve bibin, ji bona wê mirov kane wê dikevine hilbijartinê lê gel ji bona hebûn, nasname, azadî, wekheviya di nava civakê de Kurd, Tirk, hemî pêkhateyên ku di Bakurê Kurdistanê de ne ji bona azadiyê tekoşîn didine meşandin. Gelê ku ji bona azadiyê tekoşîn bide meşandin ê bi ser keve ye. Ne mumkîn e AKP li hemberî gelan kanibe xwe rabigire. Sebebê têkçûyîna AKP MHP di vê hilbijartinê de jî gorî nêrandina min di desthilatdarî de israr bike, her desthilatdarî de israr bike, her di şer de israr bike, her di hemî kiryanên dervayî mirovatiyê de israr bike, wê dawiya AKP MHP were vaya dibe ku ne tiştek be yanî li hemberî têkbirina wan dibe ku di hilbijartine lê dema ku di desthilatdariya xwe de israr bike ne mumkîn e tehemûla civakê li hemberî nêzîkbûnê ku îro AKP û MHP dide meşandin ne mumkîn e tehemûla civakê were ev ya tehemûla Kurdan jî nemaye tehemûla Tirkan jî nemaye tehemûla gelê ku ji bona azadî tekoşînê tê meşandin nemaye îrada gelayê bi ser keve ye. Dibe ku zehmet bê, dibe ku girtin bê çêkirin, dibe ku îro di Bakurê Kurdistanê de hezaran siyasetmedar, însanên ji bona azadiya xwe, ji bona wekhevî, bi hezaran jin îro di girtîgehê de ne, bi hezaran mirov kane bêje zarok zarokên ku emrê wan têrê nake ku di zindanê de bin, ciwanên ku îro gereke azad bin, gereke li kolana bin, divê ku li xwendinê bin, îro di girtîgehê de ne. Tehemûla vê civakê li hemberî AKP û MHP nemaye. Ji bona wê jî ne mumkîn e li hemberî îrada gelan desthilatdarî bi ser keve. Îrada gelan ser her hemû tiştan re ye. Rêzdar Rûken li ber çavan xuya dike ku gelê me li Bakurê Kurdistanê helwesta xwe zelal nîşan dane ku êdî Tevgera Azadiyê û Rêberê Gelê Kurd bi hev re yek in, her wiha jî gel bi wan ve girêdayî ye. Gelo eva ya çi bi xwe re hildigire? Bi rastî hêza ku Bakur û Bakurê Kurdistanê da nîşandan bi rastî îradeke gelekî mezin bû. Ev ya jî ji fikir û ramanên Rêber Apo ye. Ji ber ku ê ku herî îro berxwedaniyeke bêhempa dide meşandin Rêber Apo ye. Hêza ku vî gelî girtî jî ji berxwedaniya Rêber Apo ya bêhempa îro di zîndana Îmraliyê de tê meşandin. Rêber Apo gelek caran got, gelek însan hebin belkî nikanbin sê roja jî li vê zîndanê tehmûl bikin. Lê Rêber Apo 25 sal li pê xwe hiştin, kete sala 26an. Berxwedaniyeke ku îro tê meşandin ne berxwedaniyeke ji rêzê ye. Berxwedaniyeke ji bona gelan e, ji bona vîna gelan e, ji bona yekîtiya gelan e, ji bona nasname ye, ji bona azadiya gelan e, ji bona azadiya jinan e. Ji bona wê jî gur nêrandina min vîna ku vî gelî girtî ji berxwedaniya û sekna Rêber Apo ya Îmralî ye. Hêza xwe ji berxwedaniya Rêber Apo wergirtin. Ya dîn bi hezaran hevalên me ku di zîndanê de mirov kane bêje berxwedaniyeke bêhempa dane meşandin. Rixmî ku di nava zîndanê de ne, rixmî nava îskencê de ne, rojane îskence li ser wan tê meşandin. Berxwedaniya zîndanan kî bi hezaran. Xort û keçê me ku di zîndana de ne di berxwedaneke bê hempa dane meşandin. Ya din gelê Bakurê Kurdistanê ji hêza xwe ji fedayiyên wekî Rûken, Sara, Rojhat û Erdalan girt. Bi rastî jî karibûn çalakiyên fedayî ji bona gelê xwe karibûn bikirina. Êrişên ku li ser gelê xwe tehmûl nekirin, êrişên ku li ser zîndanan, êrişên ku li hemberî Rêber Apo tê kirin li tehmûl nekirin hêza xwe ji fedayiyên li mirov kanê bêje xeta mirovatiyê diparastin, hêza xwe ji wê girtin û ev ya jî tenê di hilbijartinê de na, gelê me yê Wanê yê ku xwedî li îrada xwe derket, meydan bernedan ku hetanî ku bi dewleta Tirkiyê gav paş de avêtin, bi hikûmeta akp û MHP gav dane paş de avêtin. Em di rêka bernama de cartin gelê xwe yê Wanê silav dikin û bi rastî sekna wan sekna gelê berxwedêr bû. Xwedî li îrada xwe derketin û nehiştin ku îrada wan a binpê bibe. Rêzdar Rûken, xwendina we ji rewşa Tirkiyê re piştî van têkçûnên mezin ji AKP-MHP re bi taybet serokê wan Erdogan. Gelo çarenûsa Tirkiye ber bi ku ve dire an jî çarenûsa AKP-MHP? Rastî gorî nihêrandina min akp û MHP him piştî va hilbijartina tenê na di salên dawî de 2023 de Gelek kiryarên dervayî mirovatiyê hat dane meşandin. Êrişên li ser parastina medya, êrişên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, êrişên ku li ser Başûrê Kurdistanê mirov kane bêje vana hemî ji bona akp û MHP cihên têkbirinê bûn. Yanî heger ku akp û MHP têk neçiya, heger ku Mirov kanîbê siyaseta wî artax bervejêr neçûya va kiryarina nadana meşandin. Herî dawî jî di hilbijartinên sîwîkî Adarê de li hemberî îrada gelan, li hemberî îrada jinan, li hemberî nasnama azad, li hemberî berxwedaniya ku îro li parastina medya tê kirin, li hemberî berxwedaniya zîndana tê kirin, li hemberî civaka ku artax kolanan bernadê ji bona azadiyê têkoşîn tê meşandin, li hemberî vana hemî têk çûye û çarenûsa akp MHP mirov kane bêje heger ku gelê Tirkiyê gelê azadîxwaz muhalefeta ku îro di Tirkiyê de jiyan dike heger vaye nebînê mumkîn e Mirov kane bêje wê dewleta Tirkiyê yan jî akp û MHP kanibe Tirkiyê xilas bike. Ji ber ku akp û MHP nema kanin bibine hêviyên hêviyên gelê Tirkiyê, nema kanin Tirkiyê azad bikin û nema kanin pirsgirêka hundirê Tirkiyê de ne di warê aborî de, ne di warê siyasî de, ne di warê civakî de nema kanin çareser bikin. Ji bona wê jî Hilbijartinê de diyar bû, hilbijartinê de di bajarên mezin de wekî Îstanbul, wekî Enqera û gelek bajaran de AKP winda kir, MHP winda kir. Nema gel wana dixwaze ji ber ji pirsgirêkên civakê alozî ku di civakê de ne nema karin pirsgirêkê çareser bikin. Her diçê aboriya Tirkiyeyê ber bi hilweşandinê diçê. Ji bona wê jî gorî nêrandina min AKP û MHP di Tirkiyê de têk çûye. Ê ku bi ser ketiye gel e. Mirov kane bêje gelê Kurd e, gelê azadîxwaz e di hundirê Tirkiyê de bi ser ketiye. Rêzdar Rûken bandora Geşedanên ku di Tirkiyê de çêbûn bi taybet piştî hilbijartinan peyisandina wê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê di demekê de ku dîsa ji Tirkiye gefan dixwe ku ew ê deverên bi ewle wek ku ew bi nav dikin di deverê de ava bikin. Bi rastî jî dema ku dewlet yan jî partî têk diçin çi xirabî heye yan jî çi tiştên dervayî pîvan, pîvanên civakê, pîvanên şer hemî bi rengan pêk tîne. Lê wê careke din êrîşên xwe de wê ti carî bi ser nekeve. Ne li hemberî şervanên azadiyê, li hemberî parastina medya yên ku mirovahî tevahî diparêzin û fedayê hemî mirovatiyê ne. Wê ne li hemberî wan bi ser keve ye û ne jî li bakurê bakur û rojhilatê Sûriyê wê ti carî bi ser keve ye ji ber ku gelek caran hewldanên xwe kir dema ku têk diçe derdora xwe ew dike xera dike. Rêber Apo mînakeke wî heye. Dibêje dema ku tu serê mirîşkê jê dikî hetanî tu perpitê hetanî ku derdora xwe hemî gemar dike. Ji ber ku ew ya xwe têk diçe derdora xwe jî gemar dike. AKP û MHP jî girîngî ne. Wê êrişî parastina medyayê jî bike. Nûkerên ku îro di Başûrê Kurdistanê de bi taybetî jî Mala Barzanî destekdayîna wan mirov kane bêjê dixwaze vê bide meşandin. Êrişê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek caran binesaziya wê kire hedef, pêşengê wê kirine hedef. Gelek caran êrişên xwe li ser va herêmna pêk anî û wê dîsa jî pêk bîne. Lê wê careke dîn li hemberî parastina medya şervanên azadî li hemberî xwe bibîne, fedayî li hemberî xwe bibîne, kesayetên wekî Rojhat û Erdalan û Rûkenan û Sarayan wê li hemberî xwe bibîne. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê li hemberî xwe gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Tirkmen, gelê Suryan, gelê Aşûr bibîne. Ê careke din jî nikan bê bi ser keve. Rêzdar Rûken, hûn tevgera jin Di Bakur Rojhilatê Sûriye de an jî tevaya Kurdistanê de rewşa wê çawa dinirxînin? Bi rastî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi destpêkirina şoreşê re bi taybetî 2011 berî wê jî kedên Rêber Apo ya ku 20 salan li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî jî hereketên jin ê ku di nava Hereketa Azadiya Kurdistanê de cihê xwe girtin û gelek kar û xebatên ku dane meşandin, fikir û ramanên Rêber Apo karê xwe kar û xebatê xwe dane meşandin. Lê bi taybetî di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê re mirov kane wê dest pê kir 2011 bi avakirina warê siyasî, di warê civakî, di warê rêxistinkirinî de Di warê leşkerî de, di warê parastin de, di warê li hemberî DAIŞ'ê ku şerekî gelekî mezin hate kirin û ev ya bû mînak him di mînaka Rojhilata Navîn him de jî bû mînaka asta cîhanê de bû mînak. Bi rastî fikir û ramanên Rêber Apo ev hatine va rêxistina hate avakirin. Ji bona ku di asta Rojhilata Navîn de, di asta Kurdistanê de, di asta cîhanê de jin ji bona ku kanibe îtîfaqên jinan li ser vê xebitandinê gelekî mezin tê kirine. Kî îtîfaqên jinan neyne çêkirin li hemberî şerê ku tê kirin, li hemberî êrişên ku têne kirin vana hemî dema ku bi rengekî rêxistinkirî li hemberî desthilatdarî îtîfaqên jinan, li hemberî şerê ku tê kirin îtîfaqên jinan, li hemberî paşverûtî îtîfaqên jinan, li hemberî destavêtina jinan îtîfaqên jinan evna gelekî girîng in. Li hemberî wê jî jin di ser vî esasî xwe bi rêxistin dike ji ber ku ku eger jin di warê zanista dîrokî de di warê hebûna xwe de, di warê nasnama xwe de dema ku têr nebe wê nikan be li hemberî êrîş û desthilatdariyê îro li ser kar e wê ne mumkîn be kanibe xwe ragire. Ji bona wê jî ev ya gelekî girîng e Bakur Rojhilatê Sûriyê de û di asta Kurdistanî de jin mirov kane bêje roleke gelekî mezin lîstiye û roleke gelekî mezin dikeve ser milên jinan ku kanibe hemî zihniyetê ku îro li ser kar in, desthilatdarî, zihniyet kevneşopî, cinsiyetperezî li hemberî vana hemiyan pêwîstekî jin hîna zêdetir bibe xwedî nasname kî kanibe li hemberî hemî êrişan xwedî sekin be. Gotineke dawî Rêzdar Rûken hûn çi dibêjin? Bi dawî re jî banga me ji bona hemî jinan, ciwanan, gel li hemberî desthilatdarî berxwedan, li hemberî destavêtinê berxwedan, li hemberî tecrîdê berxwedan, li hemberî hemî kiryarên dermirovatî.